Belê min got em ê behsa Êzdiyan bikin, Kurdên Êzdî li Rojavayê Kurdistanê, rêkxistinên hevdestî û Sûriyên ji bo rastî û dadmendiyê ku niha herdu berpirsên wê di vê raportê de axifîn, binêrin di raporta xwe de çawa behsa Kurdên Êzdî dikin. Wan kopyek ji wê raportê jî ji Rûdawê re şandin. Spas mala we ava. Zanyariyên nû tê de hene. Ez ê niha ji we re di vê grafîkê de behsa wan zanyariyên nû bikim. Kurdên Êzdî li ku derê hene? Belkî hûn vê meraq bikin. Kurdên Êzdî li Rojavayê Kurdistanê, vê ji we re bêjim, Rojavayê Kurdistanê ji sê herêman pêk tê. Herêma Efrînê, herêma Cizîrê, Yanî parêzgeha Hesekê û Kobanê. Yanî Efrîn, Kobanê û herêma Cizîrê parêzgeha Hesekê. Li Kobanê Êzdî tune ne. Êzdî li Efrînê hene, li Çiyayê Semaan hene û li herêma Cizîra Rojavayê Kurdistanê hene. Ji ber ku du cizîr li Kurdistanê hene, yek li Rojavayê Kurdistanê, yek jî li Bakurê Kurdistanê Cizîra Botan li wê derê jê re dibêjin. Li gorî zanyariyên ku di wê raportê de hatine, Wezareta Derve ya Amerîka hebûna Kurdên Êzdî li Sûriyê berî sala 2011 yanî berî ku şer dest pê bike, dibêje derdora 80,000 Êzdî li Rojavayê Kurdistanê li Sûriyê hebûn ji ber ku tenê Êzdî min got li Efrînê û li herêma Cizîrê û li Semanê hene. Di derbarê gundên Êzdî de jî di raportê de hatiye li Efrînê 23 Gundên Êzdiyan hene, niha ew gund hemû di bin destê çekdaran û çekdarên murteziq yên hêzên opozisyona Sûriyê û Tirkiyê de ne, yanî hatine dagîrkirin. Li serê kanê jî 14 gund, gundên Êzdiyan hebûn. Ew jî niha di bin destên çekdaran û Tirkiyê de ne, hebûn dibêjim ji ber ku niha tune ne, Êzdî li wan deran nemane. Li Amûdê jî 11 gundên Êzdiyan hene, Amûdê ji hûn dizanin beşeke ji Rêveberiya Xweser Rêveberiya Xweser kontrol dike. Li Hesekê jî çend gundên Êzdiyan hene, 26 gundên Êzdiyan hene, ew jî di destê Rêveberiya Xweser de ne. Ev e hûn di grafîkê de dibînin. Ha Tirbe Spî ma, Tirbe Spî jî 10 gundên Êzdiyan hene, Tirbe Spî jî beşeke ji Rêveberiya Xweser. Hûn li nexşeya Sûriyeyê hûn dibînin Rojavayê Kurdistanê li ser xeta sînor e yanî hemû devera Rojavayê Kurdistanê li ser sînorê bi Bakurê Kurdistanê re ye. Kurdên Êzdî yên Cizîrê behsa mêjûya wan, tarîxa wan bikim, ji sedsala hejdan ve yekemîn pêla Kurdên Êzdî li wê derê hate bicîkirin yan jî yekemîn bicîbûna Kurdên Êzdî li wê derê bû ji sedsala hejdan ve. Piştî sala 1925 an jî pêleke din ya bicîbûna Êzdiyan li wê derê dest pê kir. Beşek ji wan li navçeya Tirbespî hatine bicîkirin yan jî bicî bûn. Tirbespî jî bajarekî girêdayî parêzgeha Hesekê ye. Her wiha li gundên derdora bajarên Hesekê, Amûdê û Serêkanê jî Êzdî têne dîtin. Hejmara Kurdên Êzdî li navçeya Serêkanê jî ku niha di bin destê Tirkiyê û çekdaran de ye û gundewarê wê gihîştibû 3000 kesan ji 59 binemalan pêk dihatin. Lê ji ber êrişa Tirkiyê û grûpên çekdar hemû ew Kurdên Êzdî koçber bûn, bûne penaber. Tenê di dawiya sala 2021 de sê kes Sê kes, sê kesê tenê ji Êzdiyan vegeriyane serê konê. Kurdên Êzdî li herêma Efrînê û Çiyayê Semaan jî hene. Hejmara Kurdên Êzdî li wan navçeyan yan jî li Efrînê û li Çiyayê Semaan, Cebel Semaan jê re dibêjin, hejmara wan ji ya Cizîrê jî bîtir bû, bîtir bû berê yanî. Li gorî hinek zanyariyan jî ji hemû 50,000 Kurdên Êzdî ku li Efrînê diman, li herêma Efrînê niha 90% ji wan hemû koçber bûne. Hem hema bêjin kêm kes li li Efrînê mane Êzdî yanî. Piraniya wan li gundên Deşta Cûmê, li Quntara Çiyayê Seman bi cî bûn û derdora 20 gundên Êzdiyan jî dikevine sînorê Bakurê Kurdistanê û Çiyayê Seman. Her wiha li çar bajarokan bi cî bûn yan jî li çar deveran. Meselen li Qestel Cindo yanî Êzdiyên ku li Efrînê hene li ku derê bûne? Li Qestel Cindo hene, li Bafîlonê hene, li Qitmê hebûn. Hene dibêjim hebûn. Li Deşta Cûmê min got li Çiyayê Seman. Ev grafîk hêvî dikim dî li pêşiya çavê we yan jî li ber we tabloya hebûna Êzdiyan li Rojavayê Kurdistanê êdî eşkere bû.